Landayî helbest û stranên pêştonî bi Kurdî hat weşandin. Pirtûkek helbestan ji helbestên cîhanê ji bo Kurdî hat wergerandin. Landayî helbest û stranên pêştonî pirtûk ji aliyê sala bozan ve bo Kurdî hatiye wergerandin û ji weşanên na derketiye. Li ser pirsa çima we xwest van helbestê landayî wergerin zimanê Kurdî û lêkolînan li ser bikin. Werger wisa gotiye sedema pêşî jinên ev helbest nivîsîne nexwende ne, li ser jiyana xwe û hinekî dozên wekî civakî nivîsîne. Sedema duyan landayî di kelepora gelêriya cîhanê de cureyekî helbestana taybet e. Sedema sêyem di navbera van helbestan û helbestên jinên Kurdan de hevbeşiyek heye, ango dê civaka Kurdî were ber çavên Kurdan dema wan helbestan bixwîne. Bi taybetî rewşa jina Kurd di civaka êliya Kurdî de nîşan didin. Navê van helbestan bi zimanê Urduyî landayî ye. Ev peyv bi Kurdî tê wateya Kurd, ango Kurd helbest. Feylezof û nivîskarê Efxanî Doktor Seyid Baho Dîn Mecruh 1928 dibêje jinê pêştonî ev helbest di nav xwe de diafirandin, distrandin û baz dan. Ew dixwazin serbixwe ne li ser mijarekî ne.